Belê temaşevan hêja êkê ji girîngtirîn xizmetguzarî ku pêwîst e hawlatî desteberkin bi hawlatî dabîn bikin bêguman xizmetguzariyên tenduristiyê ne bi heqîqetê û di çarçovê guhartinên serdem de taybetî jî li sînorê Amêdiyê û li her du nahiyên Şêladizê û Dêrelûkê ku bi dehan hezar mirov li wê rê dijîn. Beriya niha çend diktorekên kêm li wê rêşiyan xizmetguzariyê pêşkêş bikin vê re nedigeştin. Û duhû bêguman ew dever jî ya dîr e. Pêtirî 60 kîlometran ya dîr e senterê bajarê Duhûkê pêtirî 200 kîlometran yan senterê paytextê Kurdistanê jî dûr e. Girîngiya vekirina vê misteşfayê gelû. Doktor Efrasyab Mûsa Rêveberê Giştiyê Tenduristiya Duhûkê em wê rê dibêjînê saxlemiya Duhûkê. Ne wisa doktor? Doktor dema te baş be. Êdî tu aliyê berpirsî sebaretî vê nexweşxanê tu baş zanî ev e çi nexweşxaneke. Heger bime behsê wê aliyê nexweşxanê bike ku heta niha bîner nezaniye. Ew aliyê ku serinc rakêş e, girîng e bîner pê bizane. Belê, zor spas ev demê te baş û debe hemî bînera ji baş bîtin. Nexweşxana Şoreş Hêtî rastî ser rûberê 43,000 metr ducarê hatiye avakirin ku ji 43 milyon dolar e. Nexweşxane ji çar nehoma pêk têtin, yek jêr nehome, jêr erd e û sê nehomê du nehomê dî ser erdî ne. Her wesa wekî dibêje nexweşxane nexweşxaneka giştî ye ya hikûmî ye ku hemî xizmetê saxlêmê dilwêrê bê beramber hêne pêşkêşkirin. Nexweşan nexweşxane tê pête pêk pêkhînan ji hemî beşên saxlemiyê ku ew li wê nexweşxanê ku pêdivî bin giştî saxlemiyê giştî li wê nexweşxanê bêne pêşkêşkirin. Her bigire ji pişka tengaviya pişka pişka tîşkê ku amîrên pizîşkiyên tîşkê her her yê serdemî baştirîn quality hatine dabînkirin CT scan û mîfras û eşîe û soner û îko û her wesa beşê taqîgehê û beşê dermansazî ku ev ê di 24 demzimêrî de dê kevîne di karî de. Her weşit her wesa du du jûrê di emeliyatê tengaviya hene li beşê tengaviya vê nexweşxanê. Beşê dî ew ê beşê zarokbûnê û beşê afret e û beşê çavdêriya çir ya zarok e û beşê çavdêriya dilî ya mezina ye. Zêdetirî hindek ku 100 qeryoleyî ye. Ev 100 qeryoleyê wesa hatiye dîzaynkirin ku pitir îmnahî û parastina wekî dibêjin îmnahiya nexweşî li vê nexweşxanê wextê tête nivandin li vê nexweşxanê parastina nehênî nexweşî ku gelek zêde ne li vê nexweşxanê bestirîn quality hatîne dîzaynkirin ku her qayîşek yan çar textî yan du textî yan jî êk textî ye wesa hatiye dîzaynkirin. Bi rastî nexweşxane berztirîn quality avahiyê hatiye avakirin û hemî amîr û pêdawîstiyên pizîşkî 40 jûrê di emeliyata bin, 40 qat û qawîşa bin, 40 ewî dî beşê tengaviya bîtin. Her wesa beşê rawêjkariyê ku nijdarê taybetmend dilwêrê rîne nexweşa birêveberin rojane. Doktor helbete eger em behsê stavî bikin. Em dê behsê vê jî bikin gelo yanî bi fermî êdî nexweşxane kefte di xizmeta xelkê de gelo henî dikare şêt niha û pê da pêşwaziyê li nexweşa biket û staf kamil bihat ke dabîn kirin? Belê belê bi xweşhalî ve ku nojdar nojdarê taybetmend ew ê bara pitirî we ew ê bor doktora wergirtîn nojdarê niştecî xwe la û nijdarê niştecî û her wesa karmend 215 li heyva 10 sala borî bihatîne damezrandin wek kirêbeş nûket karî dane her ev rike wekû destpêkê ku nexweşxane vebûyî nexweşxaneyê ketiye karî û vekîrê û pêşwaziya nexweşa şêt biketin û her nexweşek biçîtin ew xizmetên saxlemiyê ku pêdivî wêrê dihêne pêşkêşkirin. Doktor, eger em bi giştî vê bêjin gel û jêrxanê tenduristiyê li sînorê parêzgeha Dûkê bi taybetî li wê deverê niha di astê pêdivî daye, berevkî ve ye, di çi ast daye kualîtiya wê? Wek jêrxana tenduristî em behsî parêzgeha Duhokê bikin. Rastî jêrxana tenduristî li parêzgeha Duhokê hişta kêmasiyê tê de heyn. Lê ev nexweşxane wekî bijin devera qeza Amêdiyê ev jêrxane wekî tenduristî em şîn bijin ev nexweşxane dê textiya bi pêdiviyê saxlemiyê wê qeza Amêdiyê bi hemî veketin ku ew. Ew xelkê xwecihî qeza Amêdiyê li wêrê. Tmîn te li wêrê ku jêrxanê jêrxaneya nexweşxanê dî li parêzgeha Duhokê li Akrê heta radekek baş e. Heta nike du nexweşxane me hene li qeza Akrê li qeza Berdereş nexweşxaneka 25 textî yê tengaviya lê hatiye avakirin lê pêdivî ye nexweşxaneka heman heman şitib sed qeryûleyê li wê li qeza Berdereş bête avakirin û herwesa li Sêmêlê jî ez li wê barê me ku zîtirîn dem nexweşxana 300 textî ew li qeza Sêmêlê ew berî 10 sala rawestiye ye wek heykel timam bûye. Wekî bijin emrek hatiye ku em serşûl bikin ku dîzaynê wê dîsa biguherînin wek ku ji nexweşxana tengavî bête guhertin bo nexweşxana giştî. Em nikeyê serkar dikin ku dîzayn bête guherîn û zîtirîn dem jî ew nexweşxane ji berê binyatê dê bo hête danandin careka dî dê hête avakirin û timamkirin. Belê doktor li vê êvarê li gor zanyariyên ku me wergirtî her bo îsal bi dehan qutabî li komelgeha Hêtîtê li Şêladizê, Dêrelûkê, gundên derdor li pizîşkiya giştî hatîne wergirtin talebên zîrek in û gelekî ji wana temam kirine, gelekî ji wana niha di qonaxên xwandinê de ne. Kewate gel û ev kewadirê taybetmend li deverê hûn dikarin çend mifa ji şiyanê wan bigirin bo warê tenduristiyê bi taybetî li Sînorê Amêdiyê. Belê tabî wekî qutabî tête wergirtin çil kulîja pizîşkî bîtin çil kulîja perestarî bîtin. Zêdebarî ku ev kulîjî dît ew ê têne wergirtin ku wekî dibînin yêt kargêrî, yêt îqtîsadî, yêt IT em mihtacî va hemî cure îxtîsasatay ne. Tabî wek derçûn li kulîja pizîşkî em şên li wê nexweşxanê bi deyne karî wek nûjdarê niştecî xola piştîngê çin ku taybetmendiyekê bixînin ku xilas bin bine taybetmendiyekê wergirin piştî bordê wîtin ya jî piştî diplomê wîtin em şên wa virê hinêrîne wêrê ku li wê nexweşxanê kar kirin di musteqbelê de. Bo zanîn ku nûjdarê here baş yê yê îxtîsasê gelek baş li xelkê deverê ne nuha li parêzgeha Duhokê li nexweşxana Azadî li hemî nexweşxanê senterê parêzgeha Duhokê kar dikin û hindek ji wan nûjdarê jî nûke li nexweşxana Êtîtê nûke di dest bikin li wê nexweşxanê kar dikin. Plan daye ku ew nûjdarê wekî dibêjin xelkê deverê bin ku hez bikin bihên xizmeta xizmeta hawlatiya bikin zêdebarî karê wan li senterê parêzgeha Duhokê nexweşxana Azadî ku bêjin ku her 10 roj an hefteyê carekê biçine wê re xizmetê bikin û û xizmetên saxlemiyê taybetî niştergeriya li wê wê nexweşxanê bikin û pêşkêşî hawlatiya bikin. Li her ragirê Kulîja Pizîşkiya Zankoa Duhokê jî xelkê wê deverê ye Doktor Tuzanî. Bi her hal Doktor îdir ew devereke berfireh e Tuzanî bi dehan hezar kesan li xwe digire. Nexweşxana Amêdiyê heye, bingehên tenduristiyê yên du yên cuda cuda hene. Gelo ji bilî nexweşxana Şoreşê dît. Bi wan nexweşxanan hûn dê çi bikin? Ji ber ku heke wisa be dibe lûdekê zor bikevîte vê nexweşxanê. Êdî bi awayekî xelk heta li devera Barzan, li ser Sinkê heta li Duhokê jî qesta vê nexweşxanê biket. Belê ew ê tu behs dike ew ne nexweşxane. Şêladizê ye, Dêrelûkê ye, Sîriyê ye, Qediş e, Sersing e, Kanî Masê ye. Ev e hemî bingehê tenduristî ne. Sîstemê sexlemiya Herêma Kurdistanê û Iraqê de ev e tête nehjimartin wek bingehê tenduristî. Behra pitir bingehê tenduristî yên saxlemiyê di qeza Amêdiyê klas A ne ku ev ê meselen hemî saloxetê tên ku bes 24 saetî nakevne karî. Ev xestexane wextê vebîtin êdî pêdivî nabîtin ku bingehê tenduristî 24 demjimêrî kar bikin û û vekirî bin. Ew dê mîne li wêrê ku saet 8 heta saet 2 karê xwe bikin wekî di her hewlatiyekî pêdivî bîtin, karekê tengav bîtin û pêdivî bi nexweşxanê bîtin, ev nexweşxane 24 demjêrî dê vekirî bîtin û û xizmetê pêşkêşê hewlatiye biketin. Belê birêz Doktor Efrasiyab Musa rêveberê giştiyê saxlamiya Duhokê û li Duhokê digel me bû. Gelek spas Doktor.